Amade be. Rast. Amade be. Şiyar be. Amade be. Rast. Amade be. Çek. Serbest. Sınav. Sınava şehit Sınav. Çek serbest. Çek Zeynep. Çek dayne. Şiyar be. Li ser bingeha. Li ser bingeha. Perwerdeya ku min dîtiye. Perwerdeya ku min dîtiye. Ez ê ajokariyê. Ez ê ajokariyê. Bi awayekî rast durust. Bi awayekî rast durust. Û bi dîsîplîn. Û bi dîsîplîn. Pêk bînim. Pêk bînim. Çek çep rast. Serkeftin. Sax be. Şiyar be. Li ser bingeha. Li ser bingeha. Perwerdeya ku min dîtiye. Perwerdeya ku min dîtiye. Ez ê ajokariyê. Ez ê ajokariyê. Bi awayekî rast durust. Bi awayekî rast durust. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Amade be. Çek çep rast. Serkeftin. Sax be. Sax be. Sax be. Sorxwîn Rênas. Ji Hesekê. Hatine perwerdeya a şifêrtiyê em rast em şifêr in ema mesel ji milê teknîk wan de me nas nedikir zêde çend û exlaqê şifêrtiyê. Ji ber ku berê em şifêr bin em şoreşger in. Em hatin vir me piranî perwerdeyê me ser çand exlaq hurmet nîşanî milet kin. Yanî em wek endam em endamê YPJ'ê dimesilîne em hew şifêrekî ser ereban e. Ema ji milê teknîk wan jî me bir. Mesel cebhakê de erebe bi me re sekinî, di riyek qut bi erebe bi me re sekinî em karibin xwe derbas kin. Yanî bi rastî îro roja talî ji perwerda me ev ku hevalê jin nêzî 25 hevalê jin kom bûne yanî ew tena xwe moralek yanî delîlek in û jin kare şifêrtiyê jî bike jin ne nû wek civakê me re nêz bibe jin a malê tenê jin sîlah rakir ana jin jî wek hêzek jin yanî pêwîstiyê hebû jî em şifêrê xwe jî bi xwe derxin wek jin nû ew erebê xwe bajon pêwîstiya me bi hevalê xwe re tune be. Jê yanî ev kombûna van hevala moralek ji me re ana dawî bû perwerda me bi dawî bû ew encamê me jê girtin em ne wilo bes bigirin û ser nota bihêlin ew em jiyana xwe pêk bînin. Heftîkê berdewam kir. Ew baş ji ber ku hevalê hatin nehatin bi elmê şifêrtiyê hemû zanin baş û ema çand û exlaqê şifêrtiyê bigirin çand yanî em ser rêxistinekê ne em ser felsefakê ne lazim em xwe ji bîr nekin wek endamê YPJ'ê û YPG'ê ne em ne wek şifêra li xwe meyze bikin. Spas xweş.